taybete ji bo Kurd û Kurdin rojekî pîroz e ji ber ku 1924 da aliyê meclisa dagirkes da selettara deselatdar da em resm bi şeklekî fermî hatine înkarkirinê. Gotine Kurd tinin, zimanê wî tinin û hebûn û aidiyetê wî tinin tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek halk. û Şêx Saîd û Rêhevalê wî jî gotin bi şeklekî fermî ewil car di dîroka Kurdan da gelekî bûyer bûne, gelek serhildan çêbiye. Lê ewil bi şeklekî fermî Şêx Saîd û Rêhevalên xwe gotine naxir em hene zimanên me heye, erdên me heye, welatên me heye û aîdiyetên me heye. û li vêya xwedî derketine, di vê rêda bedel dane, heyata xwe dane, malê xwe dane, zarê xwe dane û min neçî nekişandine, ne teviyane jî. Em bi viyan iftixar dikin, em dibên eviya ji bo Kurdan divek beraber ve mîna û ji viyan ders hildin. Bira xwe hêviya însafa da selatdar û emperyala dunyayê nehêlin, qûweta wan a eslî civaka Kurd e, xelkê Kurd e, bira pişta xwe bidin xelkê xwe, hêviya umûda însafa da selatdar û emperyala dunyayê bisekinin, ji bo me xetere, ez viya dibêjim û bi vî wesilê we hemiya selav dikin û hemû guhdaran temaşevanan selav û rêzê xwe dibin. Ev roca pîroz, roca me ye. Kurd îro ji hene, dihojê hebin, îro ji hene, sebê jî dê ew ê hebin, serkeftin ê me ye înşallah. Mixabin polîtikayên imha, înkar û asîmîlasyonên roja me ye îro de jî berdewam dikin. Ji bo ku ev pêvajo bi awayekî saxlem û giştî bê nirxandin, belge, tutanakên îfadeyên ên arşîvê, tomarên dadweriyê, bi taybetî arşîvên TVMM û hemû belgeyên fermiyên têkildar. Divê ji bo dîroknas, hiqûqnas û lêkolîneran bi kapasiteya tam bên vekirin. Ev gava ku dê çarşoveya prensîbên zelalbûn û gîştina zanistî de bê avêtin dê bibe xizmeta derketina rastiya dîrokî û kûrbûna xebatên akademîk. Aştiya civakî û hevrûbûn. Hevrûbûna Tirkiyeyê di dîroka xwe de û nirxandina bûyerên borî bi perspektîveke pir alî hewcedariya bingehîn a gihîştina demokratîk û aştiya civakî ye. Bi armanca xurtkirina hafızeya civakî û pêşxistina têgîştina hevdû em duê baweriyê dene ku pêvajoyên helalkirin û hevrûbûnê berpirsiyarekî dîrokî ye. Daxwaziyeke mirovî tespîtkirina ciyê goran. Her wiha em daxwaza xwe ya ji bo tespîtkirin û parvekirina ciyê gorên Şêx Saîd û hevalên wî biraya giştî re nû dikin. Bi cîhanîna vê daxwazê em hewcedariya nirxên mirovî û wijdanî ye, hem jî direya avakirina aştiya civakî û pêşerojeke hevpar de gavekî pir bi qîmet e. Nirxandina demboriyê bi nêzîkatiyeke objektif, pir alî û akademîk ji bo pêşkestina hişmendiya dîrokî, diyaloga civakî û kokdayîna çanda demokratîk xwedî giringiyeke jiyanî ye. Têkoşîna me ya maf, hiqûq û edaletê dê berdewam bike. Birêz û hurmet.